Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müminin kadir bilind hoşku berayku mevgudarit ke salav ve rahmet ve bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslüman ehli imanî be. Canekekî an jî camêrekî pirsekî ji bikirî bi navekî müstear qod navekî navê xwe guhertiye. Divê ez te naz dikim tu jî bi naz dike û pirsa meseleka em bi vî dînî dike û dixwaze ez vê meselê ser wî bawekî Xwedê Teala çawa Qur'anê da ji me re şerh kirî, çawa fermanê Xwedê Teala ji me re şandî, li gorî wî ez behsa vê mijarê bikim. Ew ku peyam şandî, mesaj şandî caneke camêre mêre jin ez nizanim navî müstear e. Dikare jin bi dikare mêr be. Pirsekî wa gotî. Divê sê de hevalekî min heye. Hevalekî min hebû divê. Hevalê min mervekî zinekar bû û wefat kir divê. Piştî zinekariyê bi demekî Kurd dibe ku her du hevalê hebe, her da bi hevra zîniya kiribe. An jî çi be ez nizanim ama peyam wareyê. Piştî ku hevalê min bir pir etkîkî mezin, bandorekî mezin li ser psikolojiya min, ruhiyeta min, li ser nefsa min kir. Bi heta nêvî şevê ez ra nakim. Gelo acaba merû bê tobe, mervê zîniya biku zinekar bi bê tobe bimre, cî wî cem Xwedê çî, Xwedê Qur'anê de, dînê İslamê de çawa behsa vê mijarê kirî. Ez îro behsa viya dikim. Ez ê bi du şekla behsa viya bikim. Mervekî zîniya bike beriya tobê bimre, o mervekî zîniya bike paşê tobe bike, du mijarê jî hevdû cihê. Gava hûn godarî dike, ji kerema xwe re ring godarî ke, baş godarî ke, ji meselê serwext bi fehm bike ve melekê din jî pirsî bizanin bike ew çi hûn çi jê dipirse ew çi bersîva we dida. Di destpêkê de însanê ku bê mesela însanekî zinekar çi jin çi mêr gava zînê bike bê tobe bimire ji sedî sed li gora dînê Xwedê Teala ayeta Qur'anê Sûrê Nîsa ayeta 18, Sûrê Furqan ayeta 68 ji sedî sed ehlî cehennemî. Mervekî zinekar û bê ku tobe bike bê ez vê tobe dikim, du sed tobe dikim, ez ê paşê tobe bikim û pêra bimire. Ew kesa li gora Qur'anê ji sedî sed tê kev cehennemê. Wê tê kev cehennemê wê dê ezab bikişînin. İnsanekî zinekar be û hîna em bivêjin ew nebî poşman bibe, tobe bike, ew şertê wî cihê ye. Ew kesê ku li ser pirsa wê canik wê camêrê ku pirsiye ku însanekî zinekar û zûtirê we wefat kirî, bê ku tobe bike wefat kirî. Ez li serî du ayeta ji we re bixwînim. Yek Sûreyê Nîsa ayeta 18, yek Sûrê Furqan ayeta 68. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê Teala wa dibêje. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَذَرَ اَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ. Xwedê Teala divê kesê ku gunah bike, xerabî pisî û gemarî bike, heta mirina wî hat, bivê ji anha min tobe kir, Xwedê Teala divêje tewba wî li cem min tunê. Tewba wî ne meqbûl û wî kesê tobe nekirî. Mêrî qeza derbas kirî, qezakî trafîqê giran derbas kirî, yan jî em bê beyin qanamasî derbas kirî ama hinar ser hemdê xwe yan jî qalb qrizî derbas kirî. Wî dî dizanin dimire û ket wê qenaetê wî bimire. Bê wele ez ana tobe dikim, Xwedê Teala divê kesî wiha toba wî li cem min meqbûl û muhteber nine. Sûrê Nîsa ayeta 18. Divê wele lezîne yemûtûne ve hum kuffarun. Her wisa kesê kafirtî bimire, tewba wan jî li cem Xwedê Teala meqbûl nine. Lewra mêrî di kufrê de ye, heta deqa dawî mîna Fîr'awn gava ket biherî îdî zane we dixaniqe, divê ez bi Rebbî Musa û Harûn îman etînim, Xwedê toba wî qebûl nekir. Yani merevekî gunehkar be, qatil be, zinekar be û gava berê ku tobe bike bimre ji sedî sed tê kev cehennemê. Ya Xwedê Teala wî efû dike nage, rehma Xwedê pir ew mijareka dirê naye. Ayeteka din Sûreyê Furqan ayeta 68 dibêje behsa sifetê mümina dike, behsa sifetê mümina dike, Müslümanê heqîqî dike. Dibe vellezîne la yed'ûne ma'allâhi ilâhen âxere. Mümin ew kesê ku ji xeynê Xwedê tu kesî dua naxwaze.
جخين الله جتو شيخك ملاكي وليكي أولياكي مزال شهيدا ناخذ ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق هر وسا كسك حق نكرب دوي كسك نكوجا إنسانك بسوج بخطأ بگوند و کسی هموتام نکوشن کسی مسلمان گربان نکوشن هر وسا ولا یزنون دوی زنی نکه کسی ممن دوی غینی خود کسی طلبات دعا نکه شیخ عبدالقادر قیلانی شاهی نقشو بند پیغمبر حضرت حسین حضرت علی ولی شهید ناخر تن توش خودی آلی کاری دو خوزی آلی کاری معنوی مروکیل با مرو مربکا آلی مبکه توrbeki ardı piştamın, kavi bari raksa piştamın, kalim vi kari bike ve tişekan tabi'i normal. Ama tüketi revşeka xarava zahmeta tu nikar xwa pek binwer tu şxwadi taala ali kari xwaze tu xwadi bi cid here tu Gazi Abdülkadir Geylani ki ya peygamber ki ya Resul ki ya evliya şehid ki eva şirk vane durust. Her usa insan ki be khatu be suju be khada khatke bikoje her usa kese zinye bik. Peki meroveki zinye bik جخودی خودی دعاش خدکی بخوازه مربی کی بکوج او زینه بکه اون به توبه بمره دوی و من یفعل ذلك کی وی کاری هانینا بکه یلقا اثاما او کسا دوی مجرم دوی گناهکار سوجدار دوی کسی که توانباره ام به سوجوی هی گناه کی مزن کریه خدای تعالی دوی یضاعف له العذاب یوم القیامت و یخلد فیه مهانا او insana قد تعالى قد بقد رجع قيامته عذاب دوي وبرزيل رسواتي دي جهنم دا دمن يعني عذابي كي ورزيل دك ورسواتك ev her du ayeti hani leser persa vi canu ko jameda kiri gute havale men zanakar bu be ku tobe bekemer dedeme pişti zine bir demek ki kurtamer insana gibi bir şekli hani be bemre ev insana cesedi set Hadi Teala ويدد عذاب دكاب الجهنم جاوي هناك ملافيات قو سلاندرميش بكو سري بني قد بكو بوج إن الله يغفر الذنوب جميعا خدي تعالى أن بوي تمام قناع عفو تكبري خدي تعالى قادر مطلق دكار تمام قناع عفو بك لي خدي تعالى قانون داني بالبينك يعني خدي قدرته وهي تمام قناع عفو بك إجا إنسانك بيتوبة بمره أن بس أويدك لورا برسا هاتي كرنيو Devi belki havali vizine karıyor, belki dost evi, belki çibi nizanım, evi perskiri jini meri ez vijini zanım, devi pişti zinakariye ve demek ki kort miriye. Le serve takdiri hani tobe nekir ben mere ve seddi azabı cehennem be. Le insane ki ev günahın ekir jgeyni khwade şkhatki dua khwas, yani ji mere ki koş, yani zin yakir, ev şavadeve devi illa Hadi Teala dikkatin men tabe ki tobe bike ve amene iman binver imana xwe tamam bike be imaneke qencu baş binver ve amile amelan salihan her wisa ameli qencu baş bike ve şagi fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasanatin Hadi Teala xarabi wan şaşi wan günahı wan vedgerin qencu baş vedgerin hasanata وكان الله غفورا رحيما شو خدای تعالی غفور هر تجي ود شیر هر صاحب الرحمه ev ayeti hanena delil ispat dawiye ki insan gava günah kır ama cida gom tövbe kır peygamber خدای تعالی bir tövbe kabul nak le insan günah kır pişti günah tövbe kır imanani ameli salih kır o ev günah ku peja kediye diziye pisiye zinakari çiye Disa bi desta bikeve o dikare bike imkanı wihebe derfeti wihebe o neke bi metobe kiri erse toba xal sekerim wala desti mike de karim zinej bikim edkarim diziyej bikim edkarim xetkeş bikojum edkar mali xetkeş bikum le gel viyaji yani imkan hey bike derfeti hey o merik neke jibo tobe kiri neke ve şay khaytara de ez insan usa gune wan de vedgerinim qenci başı khaytara toban qabul Her vsa Sure-i Nisa ayet-i hafda Hadi Teala debeci innemet tevbetu bitani hasriye bitani tövbe
alallahi toba ku li ser xwe te de Xwedê qebûl bike lillezîne ya'melûne s-sû'e bi cehâletin. Ew însanê ku bi nezanî gunah dike thumme yetûbûne min qarîb paşê di demekî nêz de çi dike? Tobe dike. Fe ulaîke kesî wiha yetûbullahu aleyhim Xwedê Teala li ser wan tobe dike, toba wan qebûl dike ve kânellâhu alîmen hakîma. Xwedê Teala dizane hûn çi dike. Toba ve rast e nerast e hûn ji dilê necdire Xwedê dizane. Her wisa hakîm bi hukm bi her tişî bi hikmet dike. Dibe ayeta hufda innemet tevbetu alallahi lillezîne ya'melûne s-sû'e bi cehâletin thumme yetûbûne min qarîb fe ulaîke yetûbullahu aleyhim ve kânellâhu alîmen hakîmâ. Divan her du ayeta Sûre-i Furqan ayeta heftê, Sûre-i Nîsa ayeta hufda balê dikişîne ser wan însanê ku tobe bike, zemanê wan hebe, emelê salih bike, qenc bibe, baş bibe, piştî salekî, 2 sal, 6 me, 5 sal, 10 sal şûra bimre, Xwedê Teala dikare toba wan, Xwedê dikare toba wan qebûl bike. Wê şaxê hûn bê wele em ê zinyê bikin, em ê gunah bikin, de paş em ê tobe bike. Garantiya te cem Xwedê tu saetê şûma dijiyan, tu sivê dijiyan najî. Belkî pilezeyek şûma tu dimire, qalb qezî derbas dike. Belki kaza tarafı derbas. Ji ber wî zûtirîn wext insan bijî. Peyxember Aleyhisselatü Vesselam devê dema we guneh kir hîna şîraniya gunah nekedi dilê we tobe bikin an şîraniya gunah ket dilê we hûn zor zehmet ku tobe bikin. Ji ber wî însanê ku zinekar gora pirsa hatî kirinê bê tobe bimre ji sedî sed ehlê cehennemê.